پارێزەرê Şerîfe Mihemedî Emîr Raîsiyan dazanîn ku cezayê darvekirinê yê li dijî aktivîsta mafê mirovan û ya mafê jinan Şerîfe Mihemedî ji aliyê Şexa Suhû Nehan a Dadgeha Bilind a Îranê ve bi temamî hatiye erêkirin. Hate gotin dadgehê bê ku kêmaniyan li ber çavan bigire, cezayê darvekirinê erê kiriye tevî ku berî niha hatibû xerakirin jî. Çalekvan û ketkara mafên jinan Şerîfe Mihemedî ya 45 salî ji bajarê Urmiyê û li bajarê Reşt dima. Şerîfe Mihemedî di kanûna 2023 de bi hinceta propaganda li dijî dewletê hatibû girtin. Di çarê tîrmeha 2024 de ji aliyê dadgeha şûreşê ya rejîma Îranê ve cezayê darvekirinê lê hatibû birîn. Piştî wê di 12 cutmeha 2024 de biryara cezayê darvekirinê hatibû xerakirin. Lê carekê din di 13 Sibata 2025 de ji aliyê serokê Şexa duyemîn ya dadgeha şûreşê ya Reştê Mihemed Elî Derwêş Gaftar re cezayê darvekirinê ji bo girtiya siyasî Şerîfe Mihemedî hatibû pejirandin. Di pêvajoya ji nû ve darazandinê de biryara destpêka ya Dadgeha Bilind ji ber ku têkiliya bi çalekiyên biçek nehatibû belgekirin, kêmaniyê cuda yên di rapora polîsan de hatibû betalkirin û dosya cardin ve guherandibû dadgehekê hemanê. Li gel wî jî tê nîşandan ev cezayê darvekirinê ne tenê li gel Şerîfe Mihemedî li gel çalekvanê din ên siyasî jî tê bê birîn.